Li ser dirêjahiya dîrokê xelkên Rojavayê Kurdistanê berevanî di ber mafê xwe de dikir. Tevî ku rejîma Sûriyê hemû hewlên xwe dikirin da ku tirsê bixe di dilê gelê Kurd de, lê gelê Kurd herdem xebat û têkoşînê dikir da ku mafên xwe bi dest xwe ve bîne û canê xwe ji bo doza xwe kire qurbanî, Şehîd Tehsîn Xeyrî Memo jî yek ji wan kesan bû. Şehîd Tehsîn Xeyrî Memo ku ew bi xwe ji malbateke niştîmanperwer e, li gundê Qîbarê li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê di sala 1908 de ji dayik bûye. Ji ber rewşa wî ya madî ya zehmet berê xwe da Helebê. Piştî sala 2002 an de Tehsîn Xeyrî Memo tevlî Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye bû û dest bi xebatê û têkoşînê di nav refên partiya xwe de kir. Di 29 Çileya 2007 de li gel hejmarek ji hevalên xwe ji aliyê ewlehiya leşkerî ya bi ser rejîma Sûriyê ve hatin girtin. Ew jî piştî ku çekdarên rejîma Sûriyê semînara rewşenbîrî ya ji aliyê Partiya Yekîtî li taxa Şêx Meqsûd li Helebê hatibû lidarxistin dorpêç kirin. Piştî wê Tehsîn Xêrî li gel çar ji hevalên xwe, ew jî her yek ji Nazmî Ebdilhenan Mihemed, Başe Xalid Qadir, Ehmed Derwîş û Dilgeş Şemo Memo hatin girtin û ji bo şaxê Filistîn û piştre ji bo zindana Sêdnaya bê ku werin dadgehkirin hatin birin. Di bûyerên zindana Sêdnaya de di duwazdehê meha heştan de sala 2008 de Tehsîn Xeyrî Memo bi guleyên çekdarên rejîma Sûriyê birîndar bû. Ta çend demjimêran wisa birîndar ma û tu çareserî jê re nehate pêşkêşkirin. Piştre berev cihekî nediyar ve hate birin. Tevî ku malbata wî berdewam berê xwe dida aliyên berpirs da ku zanyariyan li ser çarenivîsa kurê xwe bi dest xwe ve bîne, lê çarenivîsa wî nehate diyarkirin. Ta ku di siyê Hizêrana sala 2011 an de Dadgeha Helebê jiyanjidestdana Tehsîn Xeyrî Memo ji malbata wî re ragihand. Lê tevî ku desthilata rejîma Sûriyê soz dabû malbata wî ku termê wî were radestkirin, lê tanha ew soz nehatiye bicîkirin. Di dehê heyva heftê de sala 2011 an de, piştî ragihandina şehîdbûna wî, Partiya Yekîtiya Kurdî xwepêşandan li taxa Munîr El Hebîb li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê bi beşdariya partiyên siyasî yên Kurdî encam da û kiryarên rejîma Sûriyê di dermafê gelê Kurd de şermezar kirin.